Zebûra hejdehan. Bona serekê muzîkê Zebûra Dawidê qûlê Xudan e. Roja ku Xudan Dawid ji lepên hemû neyarên wî û ji destê Saûl xelas kir. Dawid wê murxê ji Xudan re got, Ez ji te hez dikim, hêza min tu yî ya Xudan. Xudan zinarê min, sitarge û xelaskerê min e. Xwedayê min, zinarê min û sitergaha min, mertala min, xelaskerê min î xurt û sitargeha min e. Ez bangî Xudanê ku lêyaqî pesnahiyê ye dikim û ji neyarên xwe ve xilas dibim. Ez bi tayê mirinê ve hatibûm girêdan û şêlava têkçûnê min girtîbû. Qeytanên warê miriyan min girtibû. Kemînên mirinê derketibûn pêşiya min. Di nava tengasiyê de ez li ber Xudan geriyam. Bona alîkariyê bangê Xudanê xwe kirim. Di peristgeha xwe de dengê min bihîst û qêrîna min gihaşt guhên wî. Wê çaxê rûyê erdê lerizî û kil bû. Kil bûn û lerizîn bingehên çiyan jî ji ber ku ew hêrs bibû. Ji pozê wî dû bilind bû û ji devê wî agirek kizirandinê û pêtên sor avêt. Pêlê ewrên reş kir û ezman qelişand û da ket jêr. Û li kerûbekê siwar bû û hilfiriya. Bazikê bayê girt û bi lez hat. Tariyê li xwe nixwemand reşiya avê û ewrên reş ji xwe re kir çardax. Ji şewla hebûna wî ji ewran zîpik û pêtên bi agir diweşiyan. Û Xudan ji ezman ve gurmiya. Bilindê bilindan dengê xwe da bihîstin bi zîpik û pêtên bi agir. Û wî tîrên xwe reşand, neyarên xwe belav kir û bi avêtina birûskan wan xera kir. Û kûrahiya behran hatin xuyakirin û bingehên rûyê erdê derket eşkeretiyê. Ya Xudan, ji ber pekandina te, ji hilma bi hêzî ji pozê te derket. Wî ji jor ve destê xwe dirêj kir û min girt, min ji avên kûr ve derxist. Ji neyarên min î xurt û ji yên ku ji min dikerihin min xelas kir, ji ber ku ew ji min xurttir bûn. Roja min ê asîvê de li ber min sekinîn, lê belê Xudan bû alîkarê min. Û wî ez gihandim aramiyê, xelas kir ji ber ku ji min dilxweş ma. Xudan berdêla rastiya min da. Min li gor destên min î paqij bi xelat kir. Ji ber ku ez di rêya Xudan de meşiyam û ji Xwedayê xwe bi dûrketinê ve xerabiyê nekirim. Ji ber ku hemû seretayên wî dan ber çavan, ji qaîdeyên wî qet neqetiyam û ez di çavê wî de bê qisûr bûm û min xwe ji sûckirinê ve da alî. Bo vê yekê Xwedan li gor rastiya min û destên min î di çavên wî de paqij in, min bi xelat kir. Tu bi yê dilsoz ve dibî dilsoz, bi yê kamil ve kamil dibî. Bi yê pak ve pak dibî û bi yê xwer re têkiliyên xwer datînî. Ji ber ku tu gelê dilnizm xelas dikî û seriyê kesê ji jor ve dinihêre xwar dikî. Çavkaniya ronahiya min tu yî ya Xudan Xwedayê min. Tu tariya min ronî dikî. Xwedayê min ez bi alîkariya te êrîşê êrîşkeran dikim û bi te dîwarê kelehan derbas dibim. Rêya Xwedê bê qisûr e. Gotina Xudan. pak e. Ew mertalê her kesê ku xwe spartiye wî ye. Ma xeynî Xudan Xwedê heye? Ma xeynî Xwedayê me zinar heye? Xwedê min bi hêzê ve dixemilîne û rêya min bê qisûr dike. Mîna yên xezalan lingan da min û min di bilindahiyan de disekinîne. Şerkirinê hînî destên min kir. Ji bo ez bi baskên xwe bi kevana tûncî bigirim û te mertala serfiraziyê da min. Destê te yê rast alîkarê min e û dilnizmiya te min bilindtir kir. Tu cihên ku ez pêlên xwe bavêjim fireh dikî û lingên min naşemitin. Min bera wan da û ez gîhaştim neyarên xwe û heta ku hemû tune nebûn ez venegeriyam. Wan eciqandim û nikarin rabin. Li bin lingên min hatin raxistin ji ber ku te bona şer min bê bi hêz ve xemiland. Yên ku li dijî min rabûn li ber min raxist erdê. Te piştê neyarên min bi min ve da zivîrandin û yên ku ji min dikerihin tune kirim. Ew qêriyan, lê belê yekî ku xilas bike derneket. Bangî Xudan kirin, lê belê wî bersiv neda. Wê demê wan eciqandin. Bûn mîna toza ber bayê, mîna heriya kûçan. Bi wan girtim û avêtim. Te min ji keft û lefta gel ve xelas kir. Min kir serokê netewan. Gelên ku ez wan nas nakim qûlîtiyê ji min re dikin. Çawa ku bihîstin guh dan gotinên min. Yên xerîb çaplûsiyê ji min re kirin. Lawên xerîban bê hêz in. Û bi lerizîn ji kelheyên xwe derketin. Xwedan dijî. Bila pesnahî ji zinarê min re be û bila Xwedayê xelaskeriya min hîn jî bilindtir be. Û ew Xwedayê ku tola min distîne û gelan bi min ve girê dide, yê ku min ji neyarê min ve xelas kir, Belê, min li hemberê dijraberên min serdest kir, ji destê zordaran azad kir. Bo wê sedemê ez ê di nava netewan de şikiriyê ji te re bikim. Ya Xudan, bi zebûran pesnahiya navê te bidim. Xudan qiralê xwe digehîne serfiraziyên mezin. Heta bê davîbûnê xêrê nîşanê qiralê ku mes kiriye David û nîjada wî dide.